Şaxtiyanda Kurd Tara Mamadova le Enqere cara yekem derket beşberi guhtarvanê xwe. Ew ê hilekê da bi stranê xwe di hila din da jî bi performansa dansê beştervanê konsertê efsûnî kir. Tara Mamadova piştî konsertê xebatên xwe ji dengê Amerîkayê re wiha vegot. Albuma min tê ji heft strana pêk tê jî la heval heco albuma min tê aranje kirin. Rastî albuma gelek li gor dilê min e, ez gelek ji albuma xwe hez dikim. Gelek evîndara wê me, ji xwaz evîndara mûzîkê me. Gelek hunermendên Kurd îro li ser dikeyên mezin performansên pir xweşik, bawayek estetîk ku ji gelê din, ku ji miletê din qet kêmtir nîne ava dikin û vî tiştî bi hêza xwe dikin. Ev tiştekî gelek birûmet e, gelek hêşa ye. Stranê Tara Mamadova ji aliyê guhtarvanê wê ba jî gelek hate ecibandin. Gelek xweşik bû, şeva me reng dayî şev. Em gelek kêf xweşin bû hatina wê. Dîsa jî çiqas hunermendê me hene hemûya bendewan û ku werne Enqerê. Boy tarahat me vê dere, min navê bîstiye. Dengbêjkê başa delala hezatım vê dere pir kêf xweş bûm. Kilam ne xweş gotin. Tara Mamadova piştî Enqerê wê li Mêrdîn, Sêrt, Amed, Dîlok, Stenbol û gelek bajarên din konsert bide. Lê ew ê paşê jî derkeve turneya Ewropayê. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.